Roj baş guhdarên Radyo Bûyer FM li ser 103.5 temaşevanên me di riya weşana zindî re Bûyer Erebî. Xeleka xwe ya bernameya Gulava Sibehê li gel we berdewam dikin. Wek her çarşembe daye diyarkirin çîroka Kurdên serkeftî di vê beşî de em bo re parve dikin. Îro jî em ê behsa ciwanê bi navê Siwar Mihemed bikin ku ji bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê ye ku niha jî li Denîmarkê dimîne. Beşê rêvebirina projeyan li Zanîngeha Kopenhagen bi dawî kiriye. Niha jî amadekariya xwendina masterê dike. Ji bo zêdetir agahî derbarê jiyana Siwar de wê li gel me be di riya telefûnê re. Roj baş, sibat ew xêr. Ev roj baş. Gelek spas ji bo vê derfetê. Spas ji bo we ji bo bernamecê we jî gelekî kêfxweş bûne li bor derkevin. Wey sax be gelek spas. Birêz Siwar destpêkê ji bo guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM hûn xwe bidin naskirin ji nêz ve. Wek te beriya ana got navê min Siwar Mihemed e ez ji bajarê Amûdê me temena min 31 sal e. Anha ez master li Zangeha Kopenhagenê dixwînim jêr Copenhagen Business School. Ew li Kopenhagen nêzîka 8 salê min jî ez li vê dekê me. Belê. Tevî malbata xwe hûn derketine yan tu bi tena xwe li wê derê dijî? Na ez ez bi tena xwe li vê dekê me bi rastî. Ji kîjan salê ve? Yani ji 2016 de bidayeta 2016 ez giyan vê dekê. Baş e. Çaxa li welat bû te xwendina xwe temam kir yan piştî We berê xwe da Denîmarkê li wê derê we ji nû ve xwend çawa bû ev qonax? Na walla min li welat tîcara û iqtisad dixwend li Dêrizorê sala 2012 min ji dev qeya tê ji bo van heta sa. Ez piştî wê çûm Kurdistanê fetrakê ma min li wê dekê îş dikir. Û dawiya 2015 min da rê nêzîka 2000 ya bidayeta 2016 ez giyan vê dekê. Û te dît me hêdî hêdî ziman xwe fêr kir me gelekî li ser rekizan şeş mehê ewil yanî min daxt li xwe kirin ji bo te dît miro nas bike bê bê ev ziman ew çawa ye hebkî zehmetbûn tê de hebû bes elhemdulillah yanî piştî du salan min ziman teqrîben giş xelas kir û dubare jî min kar dikirin yanî karê tetewê ji wî çaxî de û hinek karê min ê marketê de hebûn ez fetrakê li vê de jî yanî. Zimanê Denîmarkî we bi dawî kiriye. Belê. Ez dixwazim bêjim ji xwe gelek rojnameyên Denîmarkî di vê babetê de taybet hevdîtin li gel te kiribûn derbarê xwendina ziman de ku tê de jêhatî serkeftî bû. Em behsa vê qonaxê jî bikin eger dikaribî ji me re diyar bike. Berê bidayeta gava ez hatim te dît ziman mero bielm zimankî ne ne sehl e. Belê. Lê bes min piçkî li ser xwe daxitand, min rekizand li ser ziman bilade yek te dît ziman dikare fetrak muheded heyî dixelas ke. Nêzîka du sal û nîva heta sê salayê te dît ji bo te medresa ziman xelas ke ême min berî wê xelas kir û di wî wextî de jî te dît di kar sê kar min di ber re dikirin di ber xwendina xwe re. Ez fetrakê gava berî heta berî ziman xelas kim ez bûm mamoste jî ji tilabê sifê çara û pênca re ew îlacê li Denîmark te dît me alîkariya wan û ziman jî dikirin û li medresê. Ev li dibistanên fermî bûn. Tu wek mamoste hatibû erkdarkirin. A dibistana Denîmarkî bû bi xwe bes te dît gava penaber tune ne kurmancê me yan ereb hinek alîkarî ji wan lazim bûn ev zarokê wan in û ji bo ew jî nêzîkî Denîmarkiya bibin û ji dirûsê xwe xweşik fêm bikin yanî ez wek alîkarî bûm ji wan re. Belê. Û di bar jî te dît me hinek karê marketê jî dikir. Ez li marketê jî min stîlam kiribû yeka Denîmarkî li vê dekê di ber xwendina xwe jî re min dikir. Fe ji bo wilo te dît. Dîtinin û ev mesela îndîmacê yanî hebkî zû çêbû fe ji bo wilo dixwestin wek muqabelakê timir çêkin. Ser tecrûbeya û ezmûneya te bû ya li wê derê yanî. Ev ji xwe fikarên destpêkê te kirine eger em behs bikin. Zehmetî hebû di warê fêrbûna ziman de taybet jî belkî zimanê Denîmarkî cudabûna wê zimanên dîtir hebe. Wala ziman daimen zehmet e. Yani tiştekî zimanekî neh mero fêr bibe zehmet îcbarî ye. Ne zimanê mero yê yani fe zehmetbûn îcbarî pêşî hebû bes te dît me dîsa musabere dikir li ser xwe. Me me bi xwe kar dikir yani me min ser ziman xwe dieliman de rojê çend saetin zêde min dixwendin. Ino ji bo ez zû fêr bibim û te dît dibê daimen dibêjin ino ziman mifta bajar e. Belê. Fe bes mero ziman fêr bibe fe tê wek dibê nîzama û qewanînê bajar jî fêm bike. Û li ser vî esasê hanê yanî ino ew ewel du sal bûn min gelekî dext ji bo ziman li xwe kir ino heta ez giyam mistewakê piştî wê te dît ez biahilim herim bekelorya wan jî li wê de bixwînim li ino Min nikarîbû şahada xwe yî Sûriyê li vê de biedilînim. Li wê derê te bekalorya careke din pêşkêş kir. Ez min derê mene ji xwe min ziman xilas kirî ca ji bo ez karîbim têkevim bekalorya wan de ew jî di sala 2020 de min xilas kir. Û di wî çaxî de jî ez ketim camiayê te dît. A Kopenhagenê. Pileya te ya ku tu tê de bi ziman bi ser ketî pile hebû wek muedel yan nisbak hebû gelo? Erê hebû a bekalorya te gite xelas ke min deh faslê di doj 12 hanî wî çaxî û ew muedelê min jî di ehilan destê kevim heme camiata dilbêdekê betîbar muedelekî Bilind e Ser vî bajarê han bilind bû. Yanî gelek hendesat mecalê tibî teqrîben seydelat hem tişt ji mir derketin. Lê bes wek dibê ne hedefa min bû yanî fe me zimanê me mecalê business îxtiyar kir bêtir ji wê dekê. Te berê xwe da rêvebirina projeyan ya îdaretel meşarî te li vê kuliyê yan li vê zanîngehê xwend. Çima te ev beş hilbijart nêzîkî xwendina te ya sereke bû tîcara û iqtîsadî yan çawa bû? Nêzîkbûna wê herî heye û te dît mecalê business jî mecalkî gelkî fire ye bi şekil am. Dikare û di dimnê ba Denîmark bi xwe jî dikar bike û tu ji dervî Denîmark jî kar bike. Fe em daimen wek dibê hedefa min û ne tiştekî girêdayî bim. Wek dibe di dimnê Denîmarkiya tenê de bi. Fe ji bo wilo min business ixtiyar kir ew te dît cama me project management im îdaret meşariya jê re dibêjin a min cama xelas kir jî. Leno hemû tişt di vê dinyayê de meşro en yanî. Fe gava yek cihê fêm bike wê bi xêr bi pêş de her yanî. Û daimen lazim dibî jî ji me re yanî di pêşî de. Baş e, em bên ser qonaxa ku tu gihîşte master. Di vî beşî de gelo pile pêwîst bûn, elemat pêwîst bûn ku tu bigihêje master yan çawa bû di vî beşî de? Ew elemet divê tu nefsa cameyê ez master dixwînim û bi îtîbar camea min bi xwe bilind bû ke mistewa xwe di nav cemaetê din de fe ino ew firayê min biriyê fe ji bo wilo nerekizandin pir ser mecmû Ino bes gotin madam te ji vî camiê ji vê te xelas kiriye ev dîrasa han fe dikare hema dayrak têkeve master yanî em te ti daxwaziyê din ji te naxwazin. Xwendina ev jî alîkariya me wek kir. Baş e. Xwendina te ya rêvebirina projeyan ew çend sala dewam kir û niha master wê çend sal bin? A minî Camayê sê sal bûn ew bi zimanê Denîmarkî bû min xelas kir û eva minî master me havîna çû dest pê kir ev salek min derbas bû û salek ji mir mayî. Yanî bi xêr havîna bê ez ê meşrû'ê xwe yî dixericê dîsa biselmînim. Di çi warê de yî niha master xwe te amade dike? Mijara wê. Ez te dît ana master jê re dibêjin General Management and Analytics ew jî zimanê îngilîzî ye. Yanî îdara ame û tehlîl jê re dibêjin. Tabeyê wek dibê ew jî. Hinek firayê geme cam'a dixwend hinekî nêzîkî wî û te dît îcabeya firetir jî tê ji aliyê tehlîlê beyanata di şerîkata de bi şekila am. فمتأهلين انه li hemû şerîkata bişolim yanî انه çi mecal hebe ez karîbim têd kar bikim eger di mecalê îdara de yan di mecalê tehlîlata de. Ji xwe min ê pirsiye çiqas giring e yanî anha piştî ku tu master bistîne wê derfetên kar, firsetên kar li wê derê zêdetir bin wê çawa bin? Ekîd ew e ya li vê dekê herî wek divê tirkîza wan ê esasî li ser master in bi şekila am lano li vê de te îxtîsas dibe tu tiştekî dibi li ser bêtir direkizînin wek divê dikeve tefasîlin bêtir di tê de û firasê şixul ji mecalê me re yanî daîmen heye bes dimîne li ser mero jî mero çiqêsî jêhatî bi lano mecalê biznes daîmen mecalekî munafisat tê de hene. Eno te dî daîmen ê bilindî bilind dibin. Bes firasê me elhemdullah hene li eno min xwe di vî mecalî di kar kir yanî berê. Ez di şerîka li weyalî Ferensî de min fetrakê kar kir. Eger nizam tu nas dikin na mikyacata û aturata wan. Belê. Nefsa vî vî mecalê xwe yê ana min dor di kar kir û ez bi hêvî me yanî dîsa min bihêlin heta piştî texerucê yanî eno dî me mistiqbal bikin wê dike. Tu niha li gel tu kompanya kar nake? Ez haliyen kompaniyên mihedded tune ne ez bi şekil am li halê xwe kar dikim yanî te dît b'îtîbar xibretek me heye di mecalê ev hicra me hicra wan de ez alîka Wek dibê alîkariya miletê de ewraqê wan hicra dikim, îqamat bin, meselê zewacê wan bin, fe gelek karin din hene li halê xwe bi rastî bilişîm bikim. Belê te got karekî xwebexş e yan tetewî li gel rêxistinekê li wê derê Danimarkî hûn kar dikin. Hinekî karê wê şîrove bikin hûn çawa alîkariya van penabera dikin? Di warê wergerê de ye, ziman diwergerînin yan jî alîkariyên dîtir jî hene hûn pêşkêşî wan dikin? Te dît ev karê min ê tetewuî hema ji 2017 de min dest pê kiriye teqrîben. Ez pêştir adwekî adî di nav wan de bûm û ana ez ketime meclis li îdara de te dît. Mero yanî gel alîkariya milet bi gelek tişta dikin. Hinek jê hene wek dibe hîn ziman dixwazin fêr bibin. Me alîkariya wan û korsin zêde dikin. Te dît hinek xelkên Denîmarkî tên ew jî ji bo alîkariya wan bikin ya gi em rê rê bidin wana. Û carna hinek neşatatin hene meselen gê derketinek ser avê be girîlek in û derketina li qabata be xwarinekê bi hev re çêkin çûna sûkekê be tiştek be û di ber re jî te dît hinek Dibin wek rêber jî ji van miletê êgê xweşik yanî Denîmarkiyan nas nekin û adat û teqalîdê Denîmarkî çawa ne yan gi pirsin wan hebin li ser hicra li ser karê belediyata te dîtin û ewraqên ji wan re tên jê fêm nekin em tercema wan jî dikin û alîkariya wan tê dikin. Hîn jî tu di vî karî de berdewam î heta nînha? Belê a. Hîn de karên tê de ya. Belê. Eger ez bipirsim zehmetî û astengiyên ku hatine pêşiya te taybet çi di warê xwendina te de be çi di warê vî karê dawî yê ku me behs kirî di warê xwebexşiya bi penaberan re taybet. Welay mero tê welatekî neh û bajarekî neh bi rastî gelek zehmetbûna mero dibîne heta li ser bi cew ve bi Pêşiya wê ewel jî ziman bû te dît. Dûra ke ev hinek adat û teqalîd hebûn bi ku ew te dît mero jê re dibe bi erebî sû tefahum carna çê dibû erê te gotin zanîbû bigota bes bi ku manayek xwe yî dî hebû. Belê. Carna eno mero fedî dikir gi meselen gotin nabêje mero tirse eno xelat be ya ne seh be ya mero fedî kiriba fe ev tişta ya bi rastî Pêşî li cem me hebû yanî eno mero fedî dikir bê bê eg me ev gotin gotibe seh ya na. Lê vê dayê min bala xwe dayê eno mero bê ji seh be xelat be wê ew ji me fêm bikin yanî ehem jî mero fikrê bigîn wana. Belê. A û di ziman de yanî ew bîdayeta wê bû û di cama de jî te dît bi îtîbar dîsa jî zimanekî din e fe gelek Tiştên giran hebûn û uslûbê kîtabetê xwendin bi heval bin meselen zû bi zû mero hevala carna nabîne de. Di mecalê yanî Denîmarkî de bi îtîbar hebkê ya bi xwe miletekî girtîn yanî ji xwe tenê eno yanî ne eno ji xwe tenê re ne jî bes hebkî miletekî girtîn e zû bi zû kesî naxin nav xwe de. Bes lihemdile yanî eno ji musabera zêde û alîka yanî dexta xwe yî min ji xwe re kir. Yanî hevalê min jî çêbûn Denîmarkî û şahade jî va elhemdulillah min stend û nêzîka dawî jî wê. Di warê vê xwendina we ya master de hûn tenê wekû ciwanekî Kurd dixwînin yan kesên dîtir jî wer hene? Gihîştine vê qonaxê? Bi rastî kurmanc min nedîtine yanî ne di camia de û ne di master de bi îtîbar her du jî fir'en neh dest pê kiribûn. Camia me bîdayetayê yanî ewel car dest pê kir di 2013 de bû. Û di ana master de jî yanî masterekî nihe û jî fe min kesî kurmanc bi rastî tê nedîtiye. Ne ji Rojava û ne ji ciyê dî jî. Û dû de ev min bawer im ge xelkê yanî elemetin bilind li vê dekê tînin pirê wan derdikeve mecalê hendesata û mecalê tibî dî yanî. Fe ne gelekî eşqê mecalê biznes in fez diweqeîn em ji bo wilo kêm milet hebûn yanî. Ew bi lehra tin nebûn ebeden di wê qismê ez tê de. Belê. Li dawiyê şîretek te hebe ji bo ciwanên wekî we ku çi di warê xwendinê de çi di warê kar de berê xwe didine welatên Ewropî hem jî karên te yî bê wê çi bin? Bi rastî ez daîmen dinasihînim yanî xelkê ginih bê Ewropayê bi şekil am ya êgê li vê dekê bijî fetra ku yên û bielim ziman ehem şî ye. Zehmetbûna hemû tiştî heyî cubarî ye lê bes mero wek ser xwe kar bike û li ser dora xwe jî kar bike wê xelas be ev zehmetbûn yanî tiştekî mustehîl tune ye. Bes zehmetbûnê cubarî ye û ez ji aliyê me yanî ez ketim mecalê xwendinê de fe ez nasihênim gelek jî nûgeyekî karî be û meraqê xwe jî wek jêr bê hebe nû têkeve yanî xwe hema şehadak bistîne baş yanî mero nizane di musteqbel de çi lazim dide yanî daîmen bişixulî jî li vî van welata tê bigê emrekî biteebe bi rastî wê laşê te biteebe wilo. Fe gimero karî bi şehadak yanî mehedî be yan camiî be yan eyşî wek dibê çi tiştê mero karî be bihesilîne xweş yanî baş in. Û zehmetbûn heye ez nabêm sehl e lan tiştekî sehl tune yê dide yanî em li Sûrî bûn li cem e ew mişkîle nefsayê hebû bi erebî carna yanî tiştin hebûn me fêm nedikir. Lê bes li vê dekê yanî yek çiqesî ser xwe kar bike wê wê bigê yanî hedefê xwe û miradê xwe bi xêr. Baş e. Gelekî spas ji bo beşdariya we ji bo bernameya me li dawiyê hûn dixwazin tiştekî dawî bêjin gotinek we hebe. Ez spasiya we gişa dikim û saeta we xweş ser vê bernamecê û ez dinasihînim jî dîsa ev xort û şebab û keçên me yî Kurd li van dera eno wek dibê bidin dû ziman û şehadakê ji xwe re bistînin wê gelkî baş bî yanî ji wan re misteqbel de. Belê. Zor spas Siwar Mihemed ji Denîmarkê li gel me bû ku niha xwendina masterê li beşê Rêveberiya Giştî û beşê rêvebirina projeyan dixwîne. Hem jî ji xwe zanîngeh li wê derê bi dawî kiriye li Zanîngeha Kopenhagen ya li Denîmarkê. Gelek spas ji bo beşdariya ji bo bernameya me. Li vir jî ji xwe beşê hevdîtinî bi dawî dibe lê li bendî me bin.